Duh roja Duşemê berpirsekî Wezareta Amerîka ya Derve ragihand ku belge di destê Amerîka de hene di derbarê pêkanîna holokostekî li dijî kuştiyan li nêzî girtîgeha Seydnaya ya leşkerî li ser destê rejîmê. Stewart Jones Cêgirê Wezîrê Derve yê Amerîkayê got, ji destpêka şerê Sûriyeyê rejîma Esed bi dehê hezaran kes di nava girtîgeha Seydnayê de zîndan kirine û got jî em bawerin rejîma Esed bingeh ji bo cêkirina holokostê an ku mehreqe di nava girtîgeha Seydnaya de ya leşkerî ava kiriye û terman dişewitîne ji bo ku tu belgeyan di şûn karê xwe de nehêle. Jones got rejîmê komkujî li dijî girtiyên Seydnaya pêk anîne û ev holokost bi kar aniye ji bo veşartina tawana û Amerîka wê belgeyan rastî civaka navdewletî bike. Di destpêka vê salê de jî rêxistina lêborînê ya navdewletî ragihand ku di heftiyê de di navbera 20 ta 50 kesan di zîndana Seydnaya de têne kuştin ku dikeve bakurê Şamê û got jî ta niha nêzîkî 13,000 kes di wê zîndanê de hatine kuştin li ser heyama 4 salan piştî ku şoreşa Sûriyê ketiye di warê leşkerî de. Her di vê derbarê de wî berpirsî got Amerîka bi gomana li ser pabendiya rejîma Esed ji bo bicîkirina rêkeftina navçeyên aram û daxwaz ji Rûsyayê kir ku garantiyê bide ku rejîm komkujiyan li dijî welatiyan bi kar neyne. Ji aliyê xwe ve îro Wezareta Derve ya Rejîma Sûriyê tometên Amerîkayê yên derbarê bikaranîna holokostê ji aliyê rejîmê ve red kirin. Ajansa Sana ya rejîma Sûriyê îro ragihand ku Wezareta Derve ya rejîma Esed tometên Amerîkayê di derbarê pêkanîna holokostê li dijî girtiyên zîndana Seydnaya ji aliyê rejîmê ve wek pêkenok û romala Hollywoodî wesif kir. Wê jê derê got ku her carekî Amerîka berî danûstandinên Cinêvê yan jî yên Esîtanayê van daxuyaniya belav dike da ku fişarê bixe li ser rejîma Sûriyê.